Destpêkê bi xêrhatina we dikin Kamîran Omar Hevserokê Komîta Çandiniya Tirbespiyê. Berî her tiştî em spasiyê em bigihîne quwetê hêzê me ya eskerî û emnî û esayîş ji bo karê ku pêrabûn ji bo nexweşiya vê nexweşiya giştî ya cîhanî ya korona yanî karekî pîroz kirin hate yanî hate meşandin li bajarê Tirbespiyê. Û ke zîraet jî roleke herî girîng jî di vê di vê çerçeveyê de hate hate karanîn karênakî. Ya ewilî yanî me kar nehate sekinandin li cem Tirbespiyê me komîte xwe jî bi navendê xwe ê mecalisa jî me yanî me kirine fealiyetê de. Ji bo na ew tecrübe û hejmara gelek ya yanî welatiya çênebê. Kerê ewilî me kirî di destpêkê de ji piştî cejna Newrozê bir de me derman reşand ser riyê sereka di navbêna Tirbespiyê û Tilkoçer de, di navbêna Tirbespiyê û Dêrikê de û heta xeta me ya Aliya jî ew hewlîdorê riya ji bona şewata sala bihurî derbas bû bê çawa agirê ji vî alî derbas wî alî dî jî yanî ew ew hed me jê re danî ew ew du ew hate kuştin me reşand piştî wê jî bi de yanî me dît pêwîstî me cotkara û xwediyê patoza û hesada we jî bi teslîha û tamîra elavê wanekî jî hebûn. Ew jî muhimmat hatin qutkirin ji wan kêra. Bes taban ew jî bi tensîq nexba me û esayîşê de ino derbasî bajêr bin ji filan saet heta filan saetê jî karê xwe bikin. Û ti di vê dema di vê demê de jî yanî karê semadê bû, karê mazotê bû ji xaseten ji bo bi taybet ji bo ev enfaqê ji bo weke bijîn îktîfa zatî xwe têrkirin. Li gundê me sînor hebûn. Em mecbûr bin em mazota wa û semada wa biemlênin jî. Ji bo ew kar em karibin rojekê pêşerojê de pêş hêvekê de hêve em karibin sûka xwe dagirin ji şêniyayîya xwe ji keskayîya xwe. Ew kar jî hate meşandin. Heta niha jî vî reng hinekî tê yanî karê me pir dewam yanî ji bo xaseten ji bo şênî û ji bo ew xwe têrkirina sûka bajar. Karê me jî niha taban ev wek gotî Hecer Sih jî bi berdewam heta piştî betlana eyda eyda Remezanê jî em jî karê xwe dewam dikin. Li her du navendên me jî Til Marûf jî li Girêmêrgê jî û li Tirespiyê jî em karê xwe dewam dikin. Niha em reqike direşênin. Dermanê dibêjinê qumil sûnê bi erebî em direşênin. Li Tirespiyê, li Girêmêrgê, li Til Marûf va derê jî em direşênin ji bo na em karibin yanî qedir îmkan yanî carê belkî tarat hate reşandin yanî îmkaniyetê me digihine em reşatê me em reşatê xwe em bi kar tînin. Yanî karekî pîroz tê kirin bes nabî weke nagihê asteke nû digihê yanî serê sedî yanî bikî nagihê 50 necehayê nakî yanî serkeftinayê nakî. Bes em jî wî karê dikin ji em zanibin ino yanî em hemberî vî karê nakêne jî. Û ji bo mazota dirasa jî niha em em kar em ji têne qutkirin. Taban dirasa jî weke gotî pêwîst e mazota xwe bê mala xwe hazirê xwe bike ji bo ji bo mewsima nakê jî û karê xwe yanî karê we jî derketiye. Em mazota we jî qut dikin. Em niha ji bo ji bo agir we jî ke Meclisa Nahiyet Besbî jî komîtek ya ya awarteyî çêkirina. Ji bona agir wanakê jî em li gunda jî teqrîben sûh sih menhelê avê jî hatine çêkirin bi riya ya riya beşaredariya me bi ya Trespiyê. Em jî wa dikine bin xidmetê de ji bo agir çê heke xwedêneke çê bibê em hazirê me jî hebin. Taban ew komîte jî wê ser bi ser sivî keremekê bisekinî. Ji bo girtina genim jî niha du navend vek hate werin vekirin. Yek Trespiyê ye teqrîben dirajê 10,000 heta 11,000 ton û ya Tilmaro jî ew jî ji 8 heta 9,000 ton wê rajê genim ji cotkara. Niha me destpêkê de gotin me got me riya her du her du terefê riya me reşandin sereka ji bona geya ew geyê gelekî werê kuştin û heta me derman da belediyetê xwe jî mecalisê xwe jî me reşand me got ew riyê yanî ê ê fir'î nebêne bi meclis beledî û gunda de jî werin reşandin ji bona em karibin ser qada sûyê agiriya bikin û ev bijme yanî ji bo va me herê civatê ava kirin. Komîteke tewarê jî hazir bûye ke em mecbûrî vî keranekê bikin. Taban tensîq ji asayîşê û ji îtfaiyatê me ê wê şaredariya hemû yanî em bin xidmetê de ne yanî ku em karibin yanî weke sala serî weke sala bihûrî. Taban niha ez weke gotî em rexnedayîna ke zîraet em rexnedayîna xwe jî didin no me belkî sîne me ji me cotkar re çênekirin weke nedwata me ji wan re çênekirin. Cotkarê me jî Ew bijne dewre zîraiyê nehate tebqandin. Mûsim ew sê sal ser hev zete çandin. Yanî berhemê genim jî nema. Yanî ser îsal em bêjin genim berhemê genim belkî her çwarek 12 heta 14 hev nikare bavêjî. Bes go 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 xweşiya erdê hebe şûv bana di sala dewre tetbîqa dewre zîraiyê çêkiribana wê belkî giha bene sihî jî yanî li goreyê nakê. Vêca ji bo meseleta kes bera wanakê jî Erd dima genim çêdikê temam û sûka nîska û nehka kêm e yanî wek gotî fiyeta wê kêm e. Kizbera bikî ji hundir wê yanî rojava û bakurê û bakurê Sûrî derdikevî bikî serayê bihatir tê bi dolar tê firotin bikî bêtir yanî ê cotkar tematê wilo cî bidikê. Û erdê me jî yanî tekalîfê ê kizbera kêmtir in jê kemûnê û jê nîska we nekin. Piçekî yanî tekalîfa wê jî kêmtir in. Li ser vî esasî yanî bi kizbera diçêne yanî.